Berî xatir bixwazim dîsa careke din tînim bîra we mal kesên ku zarokên wan li derve ne yanî ne li Rojavayê Kurdistanê ne li Ewropa ne. Ewropa îmkan baş ez vê ji we re bêjim. Hem yên ku kar dikin hem yên kar nakin. Yanî hem yên ku alîkariyê ji dewletê distînin hem jî yên ku kar dikin alîkariyê ji dewletê nastînin. Alîkariya malbatên xwe bikin. Bawer bikin hûn her meh 50 dolar, 100 dolarî ji malbatên xwe re bişînin yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin hûn ne tenê xêreke mezin dikin. Hûn wefadariya xwe ji bo dayik û bavên xwe nîşan didin. Wacibeke li ser her kesî ye divê alîkariya malbatên xwe bike. Hem ji bo kesên ku niha li Ewropa dimînin, hem jî kesên ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Yên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin, rewşa wan çiqas xerab be jî aşkere dibêjim. Min çû li Rojavayê Kurdistanê jî xelk dît, li vê derê jî ez xelkê dibînim. Li vir rewşa we çiqas ne baş be ji Rojavayê Kurdistanê baştir e. Wezîfe wacib e, ferz e ku li vê derê em hemû alîkariya malbatên xwe bikin. Pêwîst e ji me tê xwestin û îmkanên her kesî hene kêm zêde bi malbatên xwe re bibe alîkar. Ne tenê di van rojên cejna qurbanê de her demê. Mala we ava.